2023 de dest pekir derbasê qonaqeke nû bûye. Kecekê got em mîtînga bi heybet û bi wate silav dikin gelê xwe yê welatparêziyê tevlî mîtîngê bûye û her kesên ku ket dane ji dil pîroz dikin. Dost jin ciwanên internasyonalên ku ji bo azadiya fîzîkî ya rêbera çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd bi berpirsyarî radibin pêşengê ji kampanyaya azadiyê re dikin pîroz dikin hewldanên wan silav dikin. Ew helwesteke geleke girîng e geleke bi wate û nirxe. Gelê Kurd hewldan û helwesta wan a piştevaniyê gelekî hêja û dibîne. Kecekê herî dawî got bi meş û mîtînga mezin a Kölnê re kampanyaya azadiyê gihîşte bi sed hezaran kesî û bi vî rengî derbasî qonaqeke nû bûye. Ev qonaq jî girseyê bûna kampanyaya azadiyê kampanya azadiya ku dostên gelên Kurd di dêhê cotmeha 2023 de dane dest pêkirin û pêşengiyê jê re dikin bi mîtînga hevdehê Sibata 2024 re girseyî bû û gihiş qonaqeke nû. Em di wê baweriyê de ne ku ji niha û pêve kampanya azadiyê wê li her derê li çar barçeyên Kurdistanê li derveyî welêt bi beşdariya bi milyona mirovî hîn girseyî bibe. Li ser vê bingê em bank li gelê xwe dostan, jinan, ciwanan herkesên ku li azadî û demokrasiyê digerin dikin ku karê xwe hîn mezintir bikin di çarçoya kampanyaya azadiyê de li her derê xwe bigihînin bi milyona mirovî û kampanyaya azadiyê bi ser bixin. Rêber Abdullah Öcalan nûnerê çar parçeyên Kurdistanê di meşa meziniya li Almanya bajarê Kölnê di destpêkê de ji parêzerên Rêber Abdullah Öcalan Ömer Güneş axivî û diyar kir ku 25 salin li girava İmraliyê tecdîteke peyhampa heye û got 3 salin tu agayî ji birêz Abdullah Öcalan nayê girtin. 13 salin destur nadin ku parêzerên xwe û 4 sal jî malbata xwe bibîne. Lê tu welateke ku tecdîteke bi vî rengî lê tê ferzkirin nîne. Ne Guantanamo û ne jî girtîgeha ku Nelson Mandela lê hate girtin bi qasî İmraliyê şert û mercên giran yên tecdîtê nîne. Parêzer Güneş derbarê rewşa hukukî ya neteweyî û nav neteweyî Abdullah Öcalan de jî agahî da û got saziyên hukukî yên navxweyî û nav neteweyî biryarên xwe bi cih nayîne. Ahîm di sala 2004 de ji bû nû ve da rizandin Abdullah Öcalan biryarekê da lê gavek nehate avêtin. Ez bank li saziyên peywendîdar yên nav neteweyî saziyên saziyên mafê mirovan û baroyên li Awropayê dikim ku pêdengiya alihemberî van bêhukûkiyan bidawî bikim. Divê civaka Kurd piştgiriyeke xurt bi derê berê xwe û bi têkoşîneke xurt û bi hêz rêberê xwe azad bike. Piştre li ser navê İttifaqa Kurdistanê hevserokê keneke Ahmet Karamus axivê got em ji Rêber Abdullah Öcalan re silavên xwe dişînin. Gelek welatên Awropayê jî piştgiriya dewleta tir dikin. Öcalan nûnerê çar parçeyên Kurdistanê ye. Divê li ser vî esasî mirov partî û herkes nêzî mijarê bibe. Ev gel bi salan li dijî rejima faşîsta AKP MHP serî netewandiye û natewêne jî gelê Kurd êdî dixwaze xwe bi rêve bibe ev daxwazeke zelal ya çar parçeyên Kurdistanê ye. Ahmet Karamus got ez jî dixwazim peyameke bidim desthilatdariya Almanyayê di ve Almanya dest bi piştgiriya dewleta Tirk a dagirker berde. Hemû dewletên ku piştgiriya dewleta Tirk dikin hevparê sûcên ku dewleta Tirk dike yeke. Lewma banka me ji Almanya û welatên yekîtiya Awropayê re ew e ku li cem Kurdan cihê xwe bigirin. Ji bo çareseriyê divê Almanya û yekîtiya Awropa zextê li dewleta Tirk bikin. Li ser navê TJK jî Ayten Kaplan axivî û diyar kir ku armanca komploya nav netewiya li dij Rêber Abdullah Öcalan pêdenkirina gelê Kurd û turnekirina daxwazên azadiyê bû. Lê gelê Kurd li qadan îradeyeke mezin nîşandeye û 25 salin li cem Rêber Apoye. Endama yekîtiya Suryaniyên Awropa Manuel Demir û li ser navê yekîtiya Hêza Demokratîk Çîdem Devran jî axaftin kirin. Tevgera ciwan û ciwanên internasyonalîst jî beşdarî çalakiya meşa dirêj bûn derketin ser dike û daxuyaniyê xwe dan. Komploya navneteweyî li Milanoyê hate protesto kirin. Komploya pazdehî Sibatê li İtalya bajarê Milano bi meşeke girsiyê hate protesto kirin. Meşa girseyî pêşengtiya Red Kurdistan Rond İtalya hate pêkanîn û nûnerên sazî partî sendika rêxistinên girsiyê yên demokratîk û retê jin tevlî meşî bûn. Girsiya qarabalık piştî nîvrojê li Lor
Sarili ya li navenda bajêr Kombo heta bi bev konsolosxaneya Tirk Meşiyan belehok belav kirin û komplo şermezar kirin. Çalakî pişta axaftinê li ber konsolosxaneyê bi dawî bû. Li Awusturya paytexta Viyana jî komploya 15 sibatê hate şermezar kirin. Meş li Viyana bi pêşengiya navenda civaka Kurda Demokratîk hate pêkanîn. Girsiyek û piştî nîvro jê li navenda bajêr Kombo mîtîng kirin. Piştî rêzgirtinê li ser navê meclisa jineya Avesta Aygirî Kobanê axaftinê kir û got divê em bi têkoşîna xwe dîwarên İmraliyê hilweşînin û li rêberê xwe azad bikin. Li ser navê Melek Kapêjî axaftin hatin kirin. Piştî axaftinan girsiya gel heta Waspon Hofê Meşiya û li wir jî mîtîng hate pêkanîn. Li ser navê Feykomê Halis Gımgım axivî û bank li desthilatdariya İtalya kir ku ji bo azadiya Rêber Abdullah Öcalan bikeve nava liv û tevgerê de. Aziz Mehmet Ahmed got Rêbera Po ji bo şoreşa Rojava û gel nirxeke pîroz e. Aziz Mehmet Ahmed diyar kir ku wî di sala 1995 de Rêber Abdullah Öcalan dîtiye û got ez li ji Qamişlo dijîm bavê heft zaroka me kurê min Doğan Aziz Ahmed 22 tabaka 2016 de di pengava rizgarkirina min biçêde şehîd bû. Birayê min İsa Mehmet Ahmed Xebat jî di sala 1994 de li nava refên PKK de şehîd bû. Min di sala 1983 de PKK nas kir beriya PKK me gelek partiyên Kurd nas kirin. Lê yek partiyê mîna PKK gel ne parast û ji bo parastina gel bi canfedeyî kar nekirin. Vê canfedayîtiyê bandor li herkesî kir. Aziz Mehmet Ahmed destnîşankir ku ew di bazê tabaka 1995 de ji bo dîtina rêbertî çûye Şamê û got ji kantona Cizîrê em 52 kes çûbûn li hejmara me gelekî zêde bû. Rêbera Po 5 saatan axivî welatparêzeke pirsa hûn çima alîkarî û destekê jî pêdeke nagirin. Rêbera Po jî got bila nebin asteng û keleman dernêxin pêşiya me em alîkariyê naxwazin. Eger bixwazin em ê alîkariyê bidin wan. Aziz Mehmet Ahmed Balkşanser destpêka komploya nav netewî ya nehê Cotmeha 1998 got derxistina rêbertî ji Sûriyê ji bo me gelekî biêş bû. Lê me zanibû ku ji aliyê bawerî û siyasî ve PKK ne mîna rêxistinên din e. Me zanibû ku rêbertî li zindanê jî be li derve jî be PKK wê dewam bike. Dijmin hesabê vê nekiribû. Wan digot piştî dîlgirtina Rêber Apo ve PKK ji hev bikeve û belav bibe. Lê PKK bi îdeolojî felsefeyekê dest pê kiriye û kedeke mezin daye. Pengava PKK pengaveke dîrokî gelê Kurd e û têk naçe. Cuma Kerîmî da zanin ku bi milyonan kes ji netewên cuda ji bo azadiya Rêber Öcalan têkoşînê dikin. Endamê destê hevserokatiya tevgera azadî Cuma Kerîm derbarê komploya 15 sibatê de ji Ajansa Rojnîsra axivî got Rêber Öcalan di dîroka gelê Kurd de yekemin mirovek û gel bi rêxistin kir. Dijmin hêzên global jî ji vê rêxistiniyê tirsiyan. Ji ber ku ew dizanin dema gel bi rêxistin bû vê berjewendiyan wan tune bibe. Ji bo vê jî hêzên global komplo kirin û Rêber Apo bi awayekî namerdane dîl girtin. Cuma Kerîm destnîşankir ku dijminan xwest Rêber Apo di nava dîwaran de bigirin lê fikrê Rêber Apo gîş hemû Kurdistan û welatên dinyên cîhanê. Ji bo vê jî îro Rêber Öcalan tenê bi fîzîkî dilgirtiye û li fikrê wî belav bûne. Divê dewletên dagîrker yên li Kurdistan û rojhilata navîn siyaseta xwe di ber çavan ra derbas bikin û êdî fikrê Rêber Apo ji bo xwe bikin binge. Ji ber ku ev fikir xizmeta wan jî dike divê demil dest Rêber Apo azad bibe. Berêgodarên hêja minîbûsa ku karkerên çandiniyê tê de bûn qelibî. Li Edenê minîbûseke ku karkerên çandiniyê tê de bûn qelibî ajokerê wesayîtê û 14 karkerên çandiniyê jî birîndar bûn. Li gorî agahiyan minîbûs li kolana Sümbül ya taxa Leventê li bendên li qiraxa rêket û pişra qelibî. Di qezayê de ajokerê wesayîtê û 14 karker û şoför jî bi giştî 15 kes birîndar bûn. Birîndar bu ambulansan rakirine xweşxaneyê li bajêr û hat gotin rewşa tenduristiya birîndaran baş e.
Kayyum xisareke mezin li Riya Armuşê kir namzeda hevşaradariya Riya Armuşê jî Dem Partiye Cevdet Altındağ ji anefera axivî got îradeya her hilbijêrî hate desteserkirin. AKP û Kayyum xisareke mezin li navçeyê kiriye. Şaredariya Riya Armuşê hin xwedî avahiyeke xizmetê nîne navçeya Riya Armuşê dilê wane ye ji navçe û gundên li derdorê gelek mirov koçî navçeyê dikin. Mixabin îmareke ciddî û binêrsazî nîne. Riya Armuşê bûye navenda bazirganiya Wanê. Lê hîna jî qadên civakî yên ku zarok û ciwan dema xwe lê derbas bikin nînin. Cevdet Altındağ herî dawî got li Wanê 30 salan careke artêşê dibe. Divê li gorî vê yekê avahî bêne çêkirin. 7 salin bizmareke lî dîwareke nedane. Kayyuman xizmet jî gerin nekiriye. Xizmeteke mezin kir xisareke mezin kirine pirsgirêkên lezgîn û mezin li benda çareseriyê ne. Dema me dest bi wezîfeyê kir em ê li dijî narkotîka ku bandorê li 20,000 malbatî dike û belav bûye têkoşînê bikin. Manşeta kovara jine ya ve hafte zamanê dayîkê ye. Kovara jine de hejmara xwe ya 5 de balkişan ser zamanê dayîkê manşeta ve hafte jî zamanê zikmakî ye. Bu boniya 21 Sibatê roja zamanê dayîkê cîhanê gotar piranî li ser giringiya zaman de hatiye nivîsandin. Qedexeyên li ser zamanê dayîkê û bişaftin mijarên ve hejmarê bû. Roza metîna nivîs bi ser navê tevî hemû zextan jî parastina Kurdî ye. Perîşan Akan, Kamber Ateş Çawanî, Ata Soyer dibistana polîtikaya tenduristiyê Yıldız Orak xizmeta tenduristiyê ya bi zamanê dayîkê nivîsîne. Şükran Demir jî bi endama komîleya dema jinê Newroz Ünverdî hevpeyvîn kiriye ev jî bi ser navê xwegihandina mekanîzmeyên têkoşîna li dijî tundiya di zamanê dayîkê de hatiye weşandin. Ebru Günay jî bi nivîsa xwe ya li dijî tecîdê azadî balê dikişine ser komploya 25 salan û têkoşîna li dijî tecrîte. Pelegodarên hêja menûçeyên dawiyê pêşkêş kirin ana xatirê we dem baş. Era Radyo Dengî Gele. Şamalame çiçek u gülün li ser dixwînin çîk û bilbilin. Ev şamalame çiçek u gülün li ser dixwînin